Êvara bi xêr temaşevanên me yê rûmet. Gelek dengbêjê me di dema wan de teyîb tune bûye. Bi dengê xwe ve çûne gorê. Ji van dengbêjê hanê dengbêj Evdalê Zeynê, Ferzê, Zeynelê Kor, Mistefayê Xelê Heyran, Siloyê Gulê, Hecî Sîno, Mihemedê Xilxilê, Feqiyê Qizqapanê navê wî din jî Feqiyê Mihê. Hinek dengbêjê me yê din ê jî henin. Lê eva baş e ku hinek rewşenbîrê me, lêkolînerê me, weşanxanê me ji bona van dengbêjê me dixebitin. Îbrahîm Şahîn û Emer Guneş bi salan gelek ciya geriyane, agahiya dengbêja girtine. Xwediyê Weşanxana Nûbiharê Suleyman Çevîk di derheqa dengbêja de pirtûk çap kiriye. Evana karekî pîroz dikin. Selamê xwe ji wana re dişînim. Min di bernameyê xwe de qala çend hewt dengbêja kir. Niha jî ji we re qala dengbêj Tahro bikim. Şakir kurê Zahro ye, ew jî li ser dengbêja bernameyê xweş çêdike, karekî baş dike. Li ser Dengbêj Tahro jî bernamekî çêkiriye. Ew bername ji min re bûye çavkanî. Bavê Şakir dengbêjekî pir mezin e. Bi serê xwe ekol e. Şakir li ser navê bavê xwe di YouTubeê de, di Instagramê de, di Facebookê de û di TikTokê de hesab vekiriye. Navê kanala wî Dengbêj Zahro ye. Abone bibin, biecibînin, parî vebikin. Pir baş dibe. Ebdulkerîm kurê Reso ye, her dem bi bavê xwe re gergaye, bavê xwe re xizmet kiriye. Niha jî Şakir her dem xizmeta bavê xwe dike û bi bavê xwe re digere. Merivekî devbiken, merivekî maqûl e. Selamê xwe Ji Zahro, Ebdulkerîm û Şakir re dişînim. Beriya wexta malbata Tahro li bajarê xwe li hêla Îranê bû. Piştî şerê Çayê Gilîdaxê malbata wî ya sirgûn kirin hatibûn bajarê Tutaxê. Di sala 1935 Tahro li wê derê hatiye dinyayê. Tahro dibe şeş salî mala wana ji Tutaxê derdikeve diçe gundê Qeraxla Kopê na gundê Qeraxla Milazgirê. Ez jî ji Qeraxla Kopê me. Qeraxla Qereyaziyê jî heye. Dengbêj Tahro ji eşîra Celalya ye. Di civantiya xwe de diçe li hêla Bazîtê, li hêla Îdirê, li gelek ciya digere. Bi meha nedihate mala xwe. Ew jî weke feqiyê teyran tu cî bernedabû. Carna mirina xwe dida ber çavê xwe, derbazê sînor dibû, diçû hêla Îranê. Lewra li zêmê wî li wê derê bûn. Diçû mêvanê wana. Tahro gelek dawata da, gelek civatê rûspîya da, gelek qahwehana da kulam gotiye. Bandora wî li ser xelqê me çêbûye. Gelek qasêtê wî tomar bûye. Di radyoya Îranê de Kulamê Tahro hatiye weşandinê. Nav û dengê wî li her derê bela bûye. Di sala 1973 de li gundekî Bazîdê de dilê wî dikeve keçikekî. Navê keçikê Helîme bû. Bi Helîmê re dizewice. Di sala 2000 de mala xwe ji Qeraxlê derdixe diçe navçeya Milazgirê. Sala 2014 de felç derbas dike. Rehmetî dengbêj mezin Huseynê Orgonosê jî di dawiya emrê xwe de felç derbas kiribû. Dengbêj Tahro di sala 2018 de emrê Xwedê cî tîne. Xwedê bi rehma xwe şa bike, Tahro jî bi serê xwe ekol bû. Kulamê wî yê evînê, kulamê wî yê dew doza, kulamê wî yê kesîretî û belengazî bandora wî ya ser xelkê me gelek çêbûye. Niha çend hewşagirtê wî jî henin. Di meqamê wî de kulamê wî dibêjin. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî din ê bi xatirê we.